My name is Brian Samaniego. I know the Kurdish people and I support the Kurdish people. I support Kurdistan. Silav hevalno, niha ez li bajarekî me li Ekwador, li gor xelkê vê derê dibêjin ev bajar bajarê herî xweş li Ekwador e, navê vî bajarî bajarê Cuenca ye. Bajarê Cuenca li başûrî ango cenûbî Ekwador e. Bajarê herî bi nav û deng li Ekwador e. Gelek cihên balkêş li Cuenca hene mîna Catedral de Cuenca. Dewleta Ekwador ji çar deveran pêk tê, Oriente ango daristanên Amazon, Sierra, li Sierra gelek çiya peyda dibin û bajarê Cuenca jî li Sierra ye li başûrî Ekwador û devera Costa jî behr ango derya lê peyda dibe. Her wiha devera herî bi nav û deng Galapagos, Galapagos girav e ango cezîre ye. Ev cihê niha ez lê me ji cam hatiye çêkirin. Li vê derê mirov dikare bajarê Cuenca bibîne. Ji vî cihî re dibêjin Puente de Cristal. Hevalno, tiştê ku bala min kişand li bajarê Cuenca ku xelkên biyanî ango xelkên xerîb gelek in ji ber ku ev bajaranê bajarekî pir zengîn e, kultura wê ango çanda wê zengîn e, xelkên wê dilpak in û aramî tê pir e. Bajarê herî bêhtir eman tê de heye bajarê Cuenca ye. Derdora 580,000 kes ango niştecih li vî bajarî dijîn. Û tiştê herî xweş li vî bajarî ku xelkên wê gelek kêfxweş in û bajarekî jîndar e. Ev cihê nê jî navê wê San Luis e. Li vê derê xwaringeh hene, kafeterya hene û xelk tên vê derê jî ji bo wêneyan bikişîn ango sûretan. Bi rastî cihekî pir balkêş e. Li nêviyê Cuenca ye. Niha ez li nêviyê Cuenca de me li Parka Calderón. Ev park parka herî bi nav û deng li Cuenca ye. Kolanên ango cadeyên li Cuenca gelkî dişbihên yên dewleta Îspanya ji ber ku Îspanan wan dagir kiribûn ji ber vê yekê jî gelek avahî hene dişbihên yên dewleta Îspanya. Çar çem di Cuenca re derbas dibin. Ev jî yê herî bi nav û deng e, çemê Tomebamba. Bi rastî bajarê Cuenca bajarekî pir zengîn û hêja ye. Ne tenê ji ber avahiya wê û çanda wê lê ji ber dilpakiya ango dilpaqijiya miletê wê. Ji ber vê yekê jî gelek kesên biyanî tên vê derê û li vê derê dijîn. Ji ber ku dan û standina xelkê wê pir xweş e.